ڕێز و سلااف ji hemû mirovên welatparêz, xwedîket, dîrok, canfîdayî, xizmetkirin ji bo pênûsa azad, ku bigaribin bi tîpên rengîn, tîpên zimanê Kurdî hizr û ramanê xwe biafirînin û derbirîn bikin, silavê min ji wan kesar e. Îro temaşevanê min ê hêja bînerên delal Mersûmê ku îro roj colanî derxistî, girêdayî di bendên serekenê zimanê Kurdî û hebûna wî û cejna Newrozê. Zimanê Kurdî ne li hember biryarek ji mirovekî çete ku dûrî hişmendiya pênûsê wê biryara di derheqê gelekî dibistîne, ew gel 5000 sal xizmet û canfîdayî û şehîd û qurbanî danîne ji bo pênûsa azad, wê werê mirovekî terorîst biryarekê derbixe zimanekî ku cihê xwe asta diyemîn digire li ser Sûriyê bi giştî, wê bike zimanekî senewî wî zeîf bike û tune bike. Colanî dixwaze bi her awayî û şêweyî zimanê me qut bike û tune bike û bi zanebûn nêzî zimanê Kurdî bû, hêla zanistî esas girt ta ku gelê me mejiyê wan têxe astana kokiyê de wê çi bibe wê çawa bibe. Lê bela ev nameya yekser bikêje. Mirovên terorîst ti carî nikarin pêşketinê ji bo ziman pêş bixin. Dîroka ku 13-14 şehîd bûn qurban ta ku rehet gelê Kurd serê xwe hilgire û bêje nasnameya min zimanê min e, hebûna min zimanê min e, dîrok û çanda min zimanê min e. Nifşê ku ji nav me mezin bûn û pêşerojin, ew bi xwe ku çavê xwe li ser xewê hişyar dikin, li ser dengê Sirûda Eyreqîb bi tîpên zimanê Kurdî helbet vê biryarê qebûl nakin. Em dijî vê biryarê ne. Ku tu bêje erê an na, tu razî bi an na, ger yek Kurd tenê li jiyanê bimîne, wê rehet rahişê pênûsa xwe bi zimanê Kurdî binivîsîne. Serê 15 salan zanîngeh û peymangeh û her asteyên Kurdî vebûye û nifşên pêşerojê bi zimanê xwe dinivîsînin, tê li gorî biryarek xwe bercewendiyê xwê Daişî, kapîtalîzm girtî tê wer tune bike. Bes bawer be, ne ji destpêkê û ne îro û ne hezarî salan baweriya me bi te nayê û em nêzîkî te nabin û ne em destê xwe dixin destê te. Ger em tenê li dinyayê bimînin, wê xwediyê me pênûsa me be, doza me be, netewiya me be, zimanê me be. Nasnameya ku tu bide min û ez pê bêm naskirin û tenê bi tîpên erebî be, min wê nasnameyê nabe. Ez Kurd im, ez li ser xaka xwe me, ne bi minneta kesî me, li ser xaka xwe jiyan dikim, bi zimanê xwe de axivim. Ne ez ê li bendî hêvî û reca û qurbanî bim ta ku ez karibim bi zimanê xwe biaxivim, yan jî ku ji bo ku tu ji min fêm bike ez zimanê xwe û hizrê xwe bikarim. Ez Kurd im, wek kurdayetiya min tê min qebûl bike. Ne bi xêzeke pean di zimanê Kurdî dixixe asta zeîfbûnê de. û ne mirovekî wek te jî dikarî vî zimanî zeîf bike. Heger kes tune be li rûyê te bisekine, Kurdên pêşerojê, xwendekarên zanîngehê, peymangehan, nifşên Kurdayî nûhatî ku zimanê Kurdî esasgirtin e ji wan re, ermanca sereke ye wê di rûyê te de bisekinin. Dîroka 5000 sal nehat windakirin, mirovekî terorîst qet nikare wê winda bike û tune bike. Tê bimîne mirovekî Daeş di çavê me û di çavê nifşên pêşerojê de. Pirtûkên dîrokê xwenivîsan din. Dîroka te yê qirêj bi tîpên Kurdî xemilan dî ketin nava pirtûkxaneyê Kurdan de. Ger tu çi qasî rûspîtiyê bide nîşandan, mirovê wek te ku dîrokeke qirêj û reş li pê ti carî li ber dilê me xweş nabe.
و ji bo cejna Newrozê ez ê ne li hêviya mirovekî wekî te bim goz derkevim rojbûna xwe pîroz bikim. Roja Newrozê di sîstema 5 salî dagirkerî, tunekirî, diktator, behsî em derdiketin bi govend û dîlan û bi kêfxweşî. Piştî tu hatî em ê rawestînin ya jî mêlhêviya te bimînin û gobêjin ka qurban o derkevin. Em berê derdikevin û her roj li cem e Sersal û Newrozê û 21 Azarê tu hebî tu nebî wê govend û dîlan be. Lê bere xweş tu bawer be. Xwediyên pênûsa azad vê carê wê li rûyê te bisekinin. û a herî giring û di dawiyê de ez bibêjim. Ji min bigrûpê de heçî mirovê gov zimanê Kurdî diaxivin. Dil êşê navê Kurdistanê ne. Ji rojava birîndarin em dibêjin em ê xwedî bin li zimanê xwe, mê xwedî bin li doza xwe, mê xwedî bin li hêsirê dayîkê xwe, em ê xwedî bin li xwîna şehîdê xwe û em tev da dibêjin bi can û fîdayê û pênûsa xwe, bi hizr û ramanê xwe em qesedê ne. Qesedê ya me ye û em ê xwediyê qesedê bin. Bi pênûsa azad, bi hêza qehreman ya ku nizanim mirin çi ye û tirs çi ye, qesedê taybet, yepekê yepecê em ê cangoriyê wan bin. Silav û rêj we hemû kar.